Li ser bûyera bombekirina 35 qaçaxçiyên Kurd li gundê Roboskê heft sal derbas bûn. Lê doza malbatên Roboskê piştî li çar mahkemeyan geriyan, Dadgeha Mafê Mirovan Ewropayê jî serdana wan red kir. Dadgehê di meha Gulanê de ragihand ku ji ber du belgeyên kêm prosa Dadgeha Bilind a Tirkiyeyê serdana wan nayê qebûlkirin. Xwedê hey ma kes nî ma Xwedê hey. Xwedê neheqiyê qebîl nekete. Xwedê têlo me têlî bedelî me jî bistên îşal. Ev biryar kir ku hemî rêyên hiqûqê li pêş doza Roboskê bê girtin. Di malên Roboskiyan de şîna heft salan dewam dike. Dayikên ku em digel wan axivîn balê didin ser şîna bêdem a ya di nav malê wan de. Semîra Encû, Qadriye Encû, her wisa dayikên din hizrên xwe wiha tînin ziman û bertek nîşan didin hem ji ebûqatan re hem ji Dadgeha Mafê Mirovan re ku çima xwedî li doza wan derneketine. Ev ji gore tiyê min e. Eyvallah ev ji gore pismomê min e. Hem em ev hem hem oyle oyle oyle. Eyvallah. Ev hem zerê min e. Ez jî wekî dayika 84 an im. 84 jî wekî birayê êk in. Em dawetîne sewna bo qata jî. Bila bin dilê me seh bikin. Derdê me ne tazîmata para bî em bistînîn bixwîn. Derdê me ew e falê me bên cizakênê hatibîna cizakirinê. Heke me xwaribiya tazîmat dilê me çêbiyayê. Ew heqe qeder pere dan me. Bînahî dan me. Qadre dan me. Me qebîl nekir. Malbat evûqatên dozê sûcdar dikin. Taybet hêrsa wan ji Serokê Baroya Şirnexê Nûçîrevan Elçî re ye. Ji ber ku ji bo peywendiya dadgehan evûqatan ofîs Nûçîrevan Elçî weke adres destnîşan kirine. Lê ji ber ku di prosa Dadgeha Bilind a Tirkiyeyê de Nûşîrevan Elçî nexweş dikeve, du rojan belgeyan dereng dişîne. Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê jî kêmasiya belgeyan a dema Prosa Dadgeha Bilind de weke hicet ji xwe re destnîşan kiribû. Ewropa jî derê xwe li me girt. Ewropa ne sûcê Ewropayê bî. Sûcê wan bîye ber gerhana me. Sûcê wan bîne me qîm û bawerê xwe danîyê wan eboqata. Em nezan bîn, me qîm û bawerê xwe danîyê li me xayîn bî. Dehwa me qepat kirin, baroyên me me xayîn bîn. Em mexdûr kirîn. Em me got me got me Xwedê ge heqê xwe heye û me xwe sportî van eboqatane kirin. Ev eboqatane gereyî mifîetî xwe ev ayla me yê Robozgê xayîn bîn. Em çi bêjîn ev heft sal e em dû dehwa xwe ne û çi nemo me nekiriye. Domahî ke dehwa me qepat kirîn. Em li dîv dehwa xwe hî tu tiştî nehatiye holê. Me dehwa xwe Ji Enqereyê qapot kirin me hinot Ewropa, Ewropayê jî neheqî li me kir qapot kirin. Bi cih em nizanîn ev ê qatin bêbextî li me kir. Em nizanîn rişwet lê dan. Em nizanîn ka çi yanî kesê ev hizre nekir dê qapot bitin. Şirevan Elçî bi rêya telefonê ji Dengê Amerîkayê re axivî û got, Li hemî dadgehan biryarên siyasî hatine dayîn ji bo doza Roboskiyê. Ew dibêje Dadgeha Mafê Mirovan li gorê usûlê biryarê daye, her wisa ev biryar jî biryareka siyasî ye. Elçî dibêje, Ji bo carekî din doza Roboskê were vekirin divê delîlên nû werin peydakirin. Hecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Roboskê.